Bîna ku ev bernamce hinê ji saetekê zêdetir bibe, bibe sê saet û gava îadeta wê jî di wextekî muheded de bê li în û kehreba gelek cara qut dibe, em ti qenata nabînin û spasî ji bo we û ji bo miletê Kurd hebe. Em pîrozbahiyê li salvegera sêyemîn ya Televîzyona Ark dikin û karîbû bişopêne şoreşa Sûrî û jiyana Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Got karîbû wek hevî li hemû kamêzinê çalakiyê we û û kar û kar û tiştê û kar û bûyerê got çêr bin hemû ka bişopêne li vê herêmê. Min dît ez çûme stûdyoya televîzyona Ark min dît bê bi çi pirsgirêka de û çi nexweşiyê tê de dimeşin bes wilo jî karîbûn vî rengî kar bikin û karmendê xwe li seranserî Rojavayê Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê jî biwezînin. Bi rastî em dibînin ku îro gelekî ser Rojava Kurdistanê disekinê û hemû nûçeyê wan nake şirove dike. Lê îro wek pêşniyareke cem heye em dixwazin ku karibê li Rojavayê Kurdistanê de hinekî karê xwe bi aliyê teknolojî pêş bixê. Ji ber ku em dibînin gelek pêwendiyê ku bi kesê hindur re tê kirin bi rêya Skypeê maske beneke gelek pirsgirêk wan heye dikevnê de em karibin ku ser teknolojiya bisekinê yek a di du jî Ku karibê deme dirêjtir bike şalo ji ber ku îro boyerê ku çê dibin Rojavayê Kurdistanê de boyerine gelekî fereh û gelekî germ in. Em hêvî dikin ku dem şalo bêhtir jî bide Rojava ku em karibin hemî tiştê xwe bigihînin xelkê xwe di rêya ekranê arkê de. Bi rastî em dîn ew qenat a me Kurda ye û bêhtirîn em xelkên Rojava em mitabaa wê qenatê dikin. Ji ber ku dîtinê me, êşê me, kulê me em di wê qenatê de tê xuyakirin. Kêmayî heger hebin, kêmayî ev sedemê ku û êşê nexweşiyê ku di Rojavayê Kurdistanê tevî de qenat jî kê wek me dikeve wa astengeha de û dikeve ew sedem dikevine pêşiya wê de jî kê. Ê me em bi hêvî ne ke ev em dînin rastî ew saetek hinek hindik e. Yanî ger zêdeyî saetekê vana ew ne ne di wextekî muheded de bi dabitin û saeteke tenê heye di wextekî de. Ew wexta ew wexta dizanê wed'ê me kehreba çaxek belkî ne gelekî ji me re munasib bê. Pîrozbahiya qenata Ark dikin bi rastî qenatek cihê îhtîramê ye û em hêvî ne yanî dema wê na zêdetir bikin û wek tu bêjî dema ku îadê jî ji me re di wextekî munasib de derxin. Bi rastî jî cihê rêz û îhtîramê ye.